Yekgirtûyî Îslamî Kurdistan heftemîn kongreyê xwe bi dumahî kîna û emîndarekê nû û serkirdayetiyeke nû hilbijart ku hejmara civata serkirdayetiya Yekgirtûya nî 35 kes in û 11 ji wan jî li Badînan in. Civata vekolînê jî hate hilbijartin ku jimara wan neh kes in û du ji wan jî jin in. Emîndarê Giştî yê Yekgirtû Îslamî Kurdistan ragihand, Ne dibine dîvelang bo tu layekê û ne dibine dijmin bo layekê dî, belkî wan bi xwe dê bereya xwe hebîtin. ئەبێ وا بکەین، ئەبێ وا بکەین بە دڵسۆزی بکەوینە بەینی ئەو لایەنانەی کە لێک دوورن. من بە شەخسی ئەوەم کردووە لەو چوار ساڵە، وەکو یەکگرتووش بێگومان ئەبێ هەنگاوی باشتر بنێین لەو بارەوە، بەبێ ئەوەی تەرەفی لایەک بی و دژ بە لایەک. تەبیعەتی ئیشەکە وایە ئەبێ دۆستی هەموو لایەک بی و جێی متمانەی هەموو لایەکیش بی. ئەوە یەکگرتوو ئەتوانێ ئەوە بکا ئینشاڵڵا. جودا ji kongrê derbasbûyî rêjeya gencan 55 sedê ye. Endamekî serkirdatiya Êgirtû li devera Duhokê diyar diketin, karkirin ji bo serbexweya Kurdistanê êke ji stratîjetên karnama wan û diyar diket rêkeftina Sykes-Pîco dubare nabîte ve. Delîve gelek ya hatiye pêş, îtîfaqa Sykes-Pîco mir û vê dibene nav meqberê înşallah. Îca ka wextê hatî ku Kurdistan, Herêma Kurdistanê daxwaza Kurd daxwaza serbexwûnê bike û daxwaza dewleta xwe bike, dewleta serbexwe. Lew manekê kişî stratejiyatê me di berî çar sala here ve bûye û careka dî dupat me dupat kire ve. Herçende bo kandîdkirina Emîndariyetiya Giştî ya Êgirtûyî çar kesan berheviyên xwe kiribûn, lê cihê pirsyarê bûye, tu kesek li devera Badînan nebûye. Endamekê kongreyê jî dibêjîtin, Êkgirtû Îslamî Kurdistan êk bîr û boçûn û êk helwîst e. Vê car li her devera hebîtin cudahî tê de nîne. Bi rastî me hene li Badîna ku merc tê de hebûn bo emîndaretî xwe berbijêr bikin. Bes ditmînitin ser heza we kesa bi rastî. Em jî ser kesekê nasepînin ku îla tu dê xwe berbijêrî berbijêr kî bo postê emîndarê giştî. Her dimînitin heza wî kesê ev mercel de heyîn. Eger ew yanî ew berheviya ya derûnî nebitin an em bijîn ew nebînitin ku fere xwe berbijêr kitin, xwe berbijêr nakitin. Ya tijîk me bi rastî me arîşeke mezin nîne di vî babetî de. Yekgirtû her kî bitin, devera Behdîna be, devera Silêmaniyê bit, Hewlêrê bitin, her yekgirtû, yekgirtû hemî êk helwîste û êk bîr û boçûn e. Di kongreyê hefteyê Yekgirtû Îslamî Kurdistanê çar kesan xwe berbijar kiribûn bo postê emîndar. Di yekem roja kongreyê de Mihemed Ferec emîndarê derbasbûyî ji kandîdkirinê xwe vekêşa. Piştî du cara bo hilbijartinê bo emîndaretiyê, Selaheddîn Mihemed Bihaedîn bo emîndarê giştiyê Êgirtû. Eyas Abdullah NRT, Hewlêr.